Hêsrên xweziya min. Ey şevo, ma ez ê her tim dîlê te bim. Tu di rojava min de temeneke virmûr î. Ey sibeh, ma dilê min bang li te kir. Ronahî mîna rêwiyekî dilzar xwe ji nîgaşên tariyê vedikişîne. Ber ve nalîna demdirêj tê, cîhana te ya tîrîşkirî xwînê min dixapînê, hêsê min dike qehwe, ser maseya şevan de şîrovên xemên min datîne. Giyan jî çîrokên xwe dibêje ji rojan re sal diçin, leylanên me yên rojhilatî ranewestiyan, me hîn daneweşandibû. Ji dema ku me bi hêviyê re kaxiza girnîjînê îmze kiribûn, min şoreşên xwe hember tirs û jibîrkirinê û îşkenceyê ragihand. Hember dêma zor û mirinê jî ji min re ye cîhana azadîxwazan di zemîna xûnavê. Ji min re ye sirûda gîtarê û bisqa bedew yê asoyan weşan dike bi rêya ritman. Ji min re ye bêdengiyê Kobanî û bilindiyên welêt. Cem min cureyên derbirînên niyaz xwe ber xewndaran ditewînin, bawer dibin bi rojê, bi siha avê, bi nanê evînê yê germ û çeleng bi çavên bêgirî, bi çavên te yên ku gerdûnê çira dikin, astengiyan cê dibin. Min çendî di nav da jiyam mîna firindeyekî beramberî sêwiran baskên xwe vedike. Çendî xewn bêriya hêlînên xwe yên kevnar û serdemî di te de dikin. Ez di newalan her çaxê pirsa wan dikim, li bax û hilmên wan digerim, pêlên wan î rengîn di nav da xwe dixemilînim, şîretên keskesoran pêk tînim. Di Newrozê de ser girê Miştenûrê li te digerim. Li baxê ku li te da dişopînim. Ez pêleke barkirî me ji pêlan. Pey evîn û xewnan dikevim û hêviya bi tilîlî di hinavê ewran de ji dema ku ez şewitîm Roma di şewatê de wek rêwî di min de derbas dibe. Neyrûn sermeya xwe di hêsrê min de vê dixîne. Giyanê min jî ji zîndana xwe derdikeve, ber verêyan dibeze, xwe ji leylanan re dike find. Êşan di çavê te de pîroz dike, ey finda jiyanê, ez cîhana xewnan im di lêva zaroktiyê de, ahîna dengê xûnavê me di bilindî çiyan de û strana libên berfa lerzok im, Awazên xemên te sirûd in, ser milê kaniyan derbas dibin, mîna stranekê hêrsdar, ez hînî ser bilindiyên evîna te şoreşgerek im, bilindiyên min mîna xemên meznayiyê ne. Ma te ez nas kirim, ey mîra cîhana min, ku ez im ew ê ku bi şewqa dildariyê hêsrên xweziyan xêz dikiribû.